Ebdirehman Esedê ku otistîk e, bi jîriya xwe ya wênesaziya endezyariyê bala mirovan dikişîne. Dema ku temenê wî tenê çar sal bûn, kariye avahiyan bi hûrgulî xêz bike. اكتشفنا انه هو عنده موهبه ساعة كان بسن تقريبا بالاربع سنوات. Dema Ebdurrehman nêzîkî çar salî bû, me dît ku xwedî şiyaneke taybet e. Ez li gel wî bûm. Ez di warê elektrîkê de kar dikim û motorskîleka min heye. Em li taxa ku em lê dijîn bi motorskîlê geriyan. Ji nişka ve Ebdurrehman xwest ez rawestim. Ez rawestiyam. Li ber avahiyekê peya bû. Paşê çavên xwe girtin û bi destê xwe nîşan da. Ez matmayî mam ku Ebdurrehman tevahiya bircê xêz kiribû. Wê rojê bi pênûsa şîn xêz kiribû. Wê demê min fêm kir ku ev zarok xwedî şiyaneke mezin e û min berê ev yek nizanîbû. Ebdurrehman xwe weke endezyar û mimarê avahiyan dide nasandin. أنا مهندس أنا معم بنايات. Ez endezyar û mîmar im. Ez ji bo bavê xwe û ji bo cîhanê avahiyên xweşik çêdikim da ku tê de bijîn. Ebdirehman gelek xelat wergirtine û navê wî weke beşek ji çîrokên îlhambexş di pirtûka zimanê îngilîzî de ji bo xwendekarên pola heştan li Sûriyê cih girtiye. Bavê wî tekez dike, girîngîdana bi behreyê cudahiyê çêdike û dibe bibe mucîzecî. الأهل ساعة بيهتموا بالطفل التوحد راح يوصلوا لمرحلة مثل ما أنا وصلت. Dema malbat girîngiyê didin zarokê otîzmê, ew digihin wê qonaxa ku ez li gel Ebdurrehman gihîştimê. Ew jî qonaxeke ji xeyalê wêdetir e. Ez kurê xwe ne kêmî mezintirîn endezyarên cîhanê dibînim. Lewra otîzm ne kêm andamî ye, lê bi dîtina min otîzm behreyeke ji Xwedê, peyameke ji Xwedê ku ev mirov xwedî şiyan e. Çîroka Ebdirehman şiyana zarokên otistîk a serkeftinê û afirîneriyê dema ku bi awayekî rast piştgiriya wan tê kirin nîşan dide. Di heman demê de di civakê de têgeha behremendî û kêmendamiyê ji nû ve pênase dike. Nûşîn Hemê, Rûdaw.